سه زاروکên biçûk ên Kurd yek li notayan dibêje, her du yên din jî li tenbûrê didin bi vî awayî deng û awazên Kurdî belav dikin. Mamosteyê wan jî bavê wan ê tenbûrvan Mihemed Emîn înce ye. Tenbûrvanê Wêranşarî ku ji zaroktiya xwe ver de bi enstrûmanên muzîkê re eleqedar e, niha weke bavê sê zarokan tenbûrê hînî ewladên xwe dike. Çağa mirov mabat tembur lexin mere bala herkes dikişini. Zarok jimi balavan kişan öyi go amni duqadın ba'almin. Mecmuar tembur amade kir. Avujan kad şokul. Adwan dalbinin bir nota. Avujan ka qoş edixin yani. Zarokên divê temenê xwe biçûk de li tenbûrê didin, ji bo fêrbûna karên xweş hêvî didin derûdora xwe jî. Babamın tamburla dıxı, ezi meze dikim, ava dıxı, ezi dıkim. Babamın lexı stajı, ezi dıxazım lexı. Babamın jizimi de deda, ezi vere disal de lex dıxım. Mihemed Emînê tenbûrvan ji bo fêrkirina muzîka Kurdî ya bi tenbûrê jî kitêbeke nivîsiye û daye çapkirin. Sekir cimri duqasın go masa go am bir hafta am bir kelime bir şoğlum. Adekatım internette YouTube'a Google'e tuna bu. Jivaya cimri bu dert yani go çima tunayım. Piştiğim go aziz ko falan yani beneftim. وبوي رنجي نزكيا دوست كلام من الإنسان دوست كلام وبيش ديزم بكشنا مقول أسفاش ما لكم بردوك تشكي برتنا يمقول بلكي فا أبيا البوار مجارة يكمل çünkü أبيا أنفجين متود الكردي. Ji sedan kilamên hunermendên wekên Aram Tigran, Saîd Yusuf, Ciwan Hacı û yên din birêya kitêbên wiha û hewl û xîretên wan her sê zarokan nayên jibîr kirin û ji bo nifşên bê jî têne veguhestin. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul.